Berî ez program bi dawî bînim xem nake yanî sibena sibena disibe rojbûna serokê newewî ye. Ez ê behsa vê mijara hanê jî bikim. Tevlî ku nehêjayî lê xem nake. Ji ber ku PKK'ê me gêj bike û rojbûna serokê û çarê Nîsanê destpêka vejîna dîroka nizanim çi ye. Û çarê Nîsanê destpêka tekoşîna cîhanî ye. Û ne çarê Nîsanê bana oksijîn li dinyayê wê qut bana. Wê av biçikiya. Wê nizanim ne çarê Nîsanê zam çawa. Ji dema medya PKK û berpirsê PKK bi vê bi vê yanî dogmatîzma hanê bi vî şêweyê komîdî pêkenokî pesnê serokê xwe û rojbûna serokê xwe dikin fotoyê diya wî didin diyarkirin. Ji xwe napirsin van biraderê hanê ev Abdullah ev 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 entîkeya hanê ev serokê newewiyê hanê ma qey ewiş bi tena serê xwe wî çênekiriye. Helbet mêrek wê heye. Yanî ne bi xêr û ne bi ehla be ew roja ku ku ewiş û û Emer gihaştin hevdu û ji me re vê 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 entîkeya hanê der anîn meydanê Abdullah Ocalan û serokê Newewî û nizam çi. Her tim PKK foto û wêneyên ewêş didin pêş. Foto û wêneyên ewêş didin pêş û wek helwestê û dikevin serê kêş û çi jî em wekî stranên ser Apo tê gotin. Baş e behsa Umer bikin. Umer Ocalan ne Umer Ocalan layê Mihemed Ocalan, Umer Ocalan bavê Abdullah Ocalan. Kî ye, çi ye, em em dixwazin bavê serokê xwe yê newewî nas bikin. Heca wî Tirk e, ana ewêj Apoçî vê mesela hanê nizanin. Lê kadrên PKK û ê ê bi taybet ê Urfa dizanin yanî Xelîl Ataş dizane û belkî Murat Karaîlan jî dizane. Ewêş li gund navê wê Ewêşa Dîn bû. Jêr digotin Ewêşa Dîn. Û ji xwe berî Ömer Ocalan bi mêr bû. Ka mêrê wê miriyê, ka mêrê wê berdayî, ka bi çi Ji bo ku ana baskê PKK wê werin pesnê ewê jî didin. Û dayika dayika û dayika Kurda û dayika nizanim çi û ev ewêj di medya PKK de digo xweziya min kevirekî baniya û min apo naniya. Di medya Tirka divê vê li ser layê xwe digot xem nake. Em dîsa werin ser mijara Ömer Ocalan bavê Abdullah Ocalan. Ev çima behsa wî nakin? Çima wekî Kemalîst behsa diya Mustafa Kemal Atatürk dikin. Zübeyde Hanım behsa bavê wî nakin. Bavê Mustafa Kemal. Behsa wî nakin. Çi Mihemed Elî Xoce nizam çi Efendî Mihemed Elî Efendî tune. Behsa wî nakin. Êrê me fêm kir ana bavê Mustafa Kemal Atatürk tune. Ê bavê Apo heye. Behsa wî jî bikin. Hûn diçin behsa birayê wî dikin. Hûn diçin behsa xwişka wî Fatma Ocalan dikin. Hûn diçin behsa Ömer Ocalan layê Mihemed Ocalan dikin. Hûn diçin behsa Mihemed Ocalan dikin. Ana hûn çima behsa vî rebenê hanê Ömer nakin? Ömer Ocalan bavê Abdullah Ocalan. Behsa wî bikin ji bo Xwedê ma ser wî maye. Behsa wî jî bikin ji bo gam wî nas bikin ka bê çi entîkeyê bê çi çi qerasê di nava civakê de di nava kurdayetiyê de di nava gund û di nava eşîrê de bê ev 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 malbat em nas bikin û apoçî jî nas bikin û bipirsin. Biraderê me ya Apoçî, ê Bakurî, ê Rojavayî herin pirsa bavê serokê xwe yê netewî bikin bê ji rêxistina xwe bixwazin bêjin ji me re behsa bavê serokê me bikin ka çi şêx bû, çi mele bû, çi ucax bû, çi qehreman bû, çi leheng bû. Pirsa wî bikin. Çima nakin? Û pkk û medya pkk wê me gêj bikin çarê Nîsanê û çarê Nîsanê. Û mala Xwedê ava ku ev serkeftinên hilbijartinên xwecihî di navbera wan de û di navbera çarê Nîsanê de 4-5 roj in. Heya çarê Nîsanê heya dehê Nîsanê wê xelkê gêj bikin, xelkê derxînin meşa, xelkê yanî pîrozbahiyên rojbûna serokê me yê Newewî.